Îro roja yekê gulanê roja karkerên cîhanê ye. Em qala karker dikin. Di warê Kurdî de jî gelek nav û şexsiyet hene ji bo Kurdî gelekî kedê didin. Ew jî karkerên Kurdî ne. Îro çend ji wan em ê bibîrbînin lê berî wî bi kurtahî dîroka vê rojê. Di sala 1886 de li Chicagoya Deyayê karkeran çalakî li darxistin. Çima? Ji bo ku saetên kar ji 12 saetan dakeve 8 saetan. Paşê di 1889 de Înternasyona Navnetewî Înternasyona Sosyalîst biryarê distîne ji bo ku ev roj wisa bêqebûl kirin. Îro li dinyayê 100 welat vî rojî wekî rojê karkeran qebûl dike. Bifikirin 12 saet dixebitiyan, bi zorê daxistin 8 saetan. Îro di Kurdî de yên ku 12 saet zêdetir ji bo Kurdî dixebitin, bi taybetî jî derdê me ev e. Yek ji wan kesan Dawût Rêbûar e yan jî Dawût Özalp. Ew mîzanpajê gelekî pirtûkan û kovaran dike. Hema bêje piraniya kovarên bi Kurdî yên ku derketine ji destê wî derketine ji alî mîzanpajê ve. Gelek pirtûkên Kurdî ew bi xwe mîzanpajê dike û hêjê dike. Gelek pirtûkên Nûbiharê, Sîtavê jî çi zanim yê gelekên din. Ew belkî 12 saetan zêdetir dixebite her roj. Bifikirin ji ser wê rojê re çend sed sal derbas bûne. Dê hêjî em ji bo Kurdî, em kêm kes wisa kedê didin. Yek ji wan kesan jî Süleyman Çevîk e. Bi ser 30 salan e kedê dide. Dema ew tê gotin nûbihar tê bîra însanan û dema nûbihar tê gotin jî kek Süleyman Çevîk tê bîra însanan. Her roj dixebite. Her roj ji bo Kurdî. Yek ji wan kesan Abdullah Keskîn e. Bi ser 30 salan ye ji bo Kurdî kedê dide û di avestayê de kulliyateke geleke mezin çêkiriye. Gelek navên din jî hene helbet lê vîdeoyê me 3 deqeyê em tenê du navên din jî bêjin. Yek ji wan Zana Farxînî ye. Ev şahesera mezin pêşkeşî zimanê Kurdî, pêşkeşî qada Kurdî kiriye. Bi ser 200,000 ra peyv di vir de hene û bi vê yekê di her qadê de qada zanistî de Kurd dikarin bêjin em hene. Yek ji wan Samî Tan e ew jî bi ser 30 salan re ye kedê dide û her roj kedê dide. Me ev hilbijartin ji ber ku ev bi Kurdî karê dikin, ne zimanê din û gelek kesên din hene. Ne tenê di warê nivîsê de, di warê sînemayê, şanoyê de, muzîkê de, rojnamegerî de, televîzyonan de. Ev tenê çend nimûne bûn. Bila roja karkeran di serî de li van û li hemû kesên ku ji bo Kurdî kedê didin pîroz be 3 deqeyên me ji bo wan e.